ya dadwerî û wekheviyê. Gelo we navê Mezdek pêxember bihîstiye? Hûn dizanin wî çi kiriye û çi gotiye? Mezdekê Hemdadan sala 460 li bajarê Mezarya li nêzîk çemê Dicle li Kût û Emara ji dayik bûye. Di serdema Împeratoriya Sasaniyan de Kurdistan di rewşeke dijwar de derbas dibû. Ji aliyekî ve Pîroz Şah ji Tirkan şikest û neçar ma bacekî zêde bide Xaqanê Tirk û ji aliyekî din ve jî cenga bi Roman re barê xelkê giran kir, her wiha heft sal li ser hev jî şikesalê çêbû. Tac û text piştî Pîroz Şah kete destê Belaşê yekem de. Dewlemend û mûbedên Zerdeştî hukm xistibûn destê xwe. Sîxura ku yek ji dewlemenda bû, Belaşê yekem da girtin, ew kor kirin û Qubadê yekem li şûna wî danîn. Rewşa cotyar, şivan, koçer û belingazan giran bû. Di vê demê de Mezdek weke mirovekî xêrxwaz derket û banga wekheviyê belav kir. Mizdekê pêxember ji kolekirina jinan, çewsandina cotkar û koçeran banga dadweriyê kir. Ewî di kitêba xwe de ku jê re dibêjin Zend digot, Jin ne kole ne û ne milk in, jin mirov e û divê bi azadî bijî. Her wiha digot, Milk ne yê zengînan e, zevî yê cotkaran e û divê ew li ser bixebitin. Qubadê yekem ji ber ku dixwest xwe ji fişara mûbedên Zerdeştî û dewlemendan rizgar bike, dînî wî pejirand û kir fermî. Lê di dawiyê de Mizdekiyan piştî kalbûna Qubadê yekem Dixwestin ku Kawîs kurê wî yê mezin bikine padîşah. Lê mûbedên Zerdeştî û dewlemendan dest bi lîstikê kirin û pişta Xusro Newşîrwan kurê wî yê piçûk girtin. Di şerê di navbera her du birayan de yanî Kewîs û Xusro, Kewîs şikest û hat kuştin. Xisro jî sala 531 Mezdekê pêxember û gelek mezdekî vexwendin koçka xwe û li wir bi fermanekî Mezdekê pêxember kuşt û 3000 mezdekî jî bi dar vekirin. Bi vî rengî Mezdek hate kuştin. Lê durist dîn ango dînê Mezdekî weke dînê belengazan ma û bi sedan sal jî berdewam kir. Bînerên hêja, ji bo em berdewam kin, me bişopînin, bipejirînin û abone bikin.